Mafên mahkuman çine? Her çiqas girtî xwedîgelek mafan bin jî îro em ê qala tecrîda li ser girtiyan bikin. Dewlet berpirsyarê ku mafên girtiyan biparêze. Mafê dîtina parêzer û malbatê, mafê telefon û mafê têkilî bi cîhana dervere ji mafên bingehînên girtiyan in. Ger ku mirov ji van mafên xwe bêpar bimîne, mirov tê têjîdkirin û ji dinyayê derve tê qutkirin. Dadgeha Avrupayê di biryarên xwe de ku girtî ji van mafan tên astengkirin de biryarên îxlalê dide. Abdullah Öcalan ku yek ji kesên herî giran di tecrîdê daye ji 2011 heta 2019 destûr nehat dayîn ku bi parêzerên xwe re hevdîtinê pêkbîne. Di sala 2019 de 5 hevdîtin bi parêzera têkirin û ji wê demê heta niha careke din hevdîtina bi parêzer re çê nebû. Komîteyên Avrupayê derbarê tecrîda li girtîga İmralî de gelek tespît û pêşniyar kirin jî ji bo rakirina tecrîdê ji aliyê dewletên ve tûgav hatin avêtin. Gelo bi wê tecrîda li girtîga İmralê bi dawî bibe yan jî ev tecrîd wê bidome. Hûn çi difikirin derbarê vê mijarê de? Di şîrovan de binivîsin. Vîdeoyê ji hevalên xwe re bişênin da ku vîdeo bigîje zêdetir kesan.